Balyozê Amerîkî yê berê li Sûriyê û Cezayirê û lêkolîner di Peymangeha Şerq El Ewsat li Washington, Robert Ford, di gotarekê bi navnîşana Wê çi çêbe piştî vekişîna Amerîka ji Sûriyê nivîsiye. Gotara Ford wisa dest pê dike, Dibe ku xwîner di Rojhilata Navîn de dengê banga berpirs û şirovekarên Amerîkî li Washington bibihîze derbarê biryara Serok Donald Trump de ku vekişîna leşkerên Amerîkê ji Rojhilatê Sûriyê ku ew dikare ji ber dezgehên ewlehiya niştîmaniya welatê wî ve daxwaza lêborînê bike ku biryara serokê wan di nozdehê vê mehê de di twîterekê de bihîstîne. Ford dibêje, Li vê derê mafê xwendevanan e ku pirsyar bikin, kanî hemahengiya di navbera sîstema ku peywendîdar bi siyaseta derve ya Amerîkî. Di rastî de ev hemahengî erkê şêwermendê ewlehiya niştîmanî John Bolton û her deh fermanberên alîkarê wî di Encumena Ewlehiya Niştîmanî di Koçka Spî de ne û ew berpirsyarîtiya agahdarkirina her du wezaretên berevanî û derve ji biryarên serok hildigirin. Ford dibêje vêca ku her du wezaret fermana serok diriya twîtekê di Twîtterê de bibîsin, ev tiştek ne cihê baweriyê ye û ev yek jî ne kêmî wê yekê ye ku hevpeymanên xwe ji Kurd û Ereban di Hêzên Sûriya Demokratîk de agahdar bikin ji ber ku dibe gelek Kurdên Sûriyê bibin qurbaniyê vê biryarê, Kurdên Sûriyê pêdivî bi rêkeftinekê siyasî baş hebû digel Beşar Esed berî derketina vê biryarê li holê. Ford di dirêjahiya gotara xwe de nivîsiye, Dema ragihandina vê biryarê problemekê çêdike. Dimîne ka vê ev biryar xizmeta berjewendiyên Amerîka bike yan na ev pirsyarekî din e. Ji aliyê xwe ve dijberên Trump vê biryarê mîna serkeftinekê ji Rûsya û Îran û Beşar Esed re hejmar dikin. Ford di gotara xwe de dibêje, Di dawî de kes ji bilî Esed nikare kontrola xaka Sûriyê bike, ji ber ku bajarên sereke yên Sûriyê destê hêzên wî û hevalbendê wî de ne. Û diyar dike ku berpirsekî Amerîkî beriya demekê jî gotibû, Hêzên Amerîkî sedê sih ji xaka Sûriyê di destê wan de ye. Ew jî çol û beyar in û zeviyên bîrê petrolê ne û bajarê Reqa ye ku nakokî di navbera hêzên Qesedê û milet de bi berdewamî heye û rijêma Sûriyê dema bixwaze dikare milet li dijî wan bilivîne û astengiyan ji wan re derxîne. Û ji xwe petrola ku destê Amerîka de ye têra avakirina Sûriyê nake piştî vê hemû wêrankirinê. Û Esed û hevalbendên xwe kontrola piraniya bajaran li Sûriyê dikin. Bi vî awayî Esed dikare pêşinyarên şandeyên navdewletî jî derbarê çareseriya siyasî de red bike dema ku ne bi dilê wî be. Ev yek pir di dema niha de li ser wî giran nayê. Di beşekî din yê gotara xwe de Ford piştevaniya xwe ji biryara Trump re dide diyarkirin û dibêje, Dibe ku Trump ne serokê Amerîka yê herî zîrek be, lê ew cêwaziya hêviyên Amerîka yên nelojîkî û encamên pêşbînîkirî yên operasyonên leşkerî dirêjxayîn di jîngeheke aloz mîna Sûriyê de zanî û her wiha karîgeriyên nerînî li ser meydana siyasî ya hundir ya Amerîka jî zanî. Eger hêzên Amerîkî rastî gelek ziyanên mezin yên canî hat mîna ku hêzên Amerîkî yên deryayî li sala 1983 li Beyrûtê rastî hatibûn, kes dikare goman bike dê Esed û pasdarên Îranî alîkarî bide DAIŞ'ê ji bo êrîşî hêzên Amerîkî li Rojhilatê Sûriyê bike û ji xwe berê jî berpirsên Amerîkî yên dest ji kar kişandî ji dezgehên ragihandinê re eşkere kiribûn ku eger heye DAIŞ carekî din li Sûriyê bihêz bibe. Ev tişt mumkin e. Taybetî Hê jî ew girift û kêşeyên civakî û aborî û siyasî ku piştevanî derketina DAIŞ'ê bûn, mane û zindî ne û her wisa aydolîciya DAIŞ'ê jî hê jî zindî ye. Ford di gotara xwe de anî ziman ku her du wezaretên berevanî û derve nikare bide zanîn ku dê Çawa 2000 leşkerên Amerîkî û çend diplomasiyên Amerîkî bikarin kêşeya Sûriyê çareser bikin û her du hikûmetên Dîmeşq û Enqere razî bikin ku navçeyeke Kurdî-Sûrî bi rêveberiyeke xweser da ku Hêzên Sûriya Demokratîk berdewam be di şerê DAIŞ'ê de û ev yek ji xwe mîna xewnekê nazik e û gelekî zehmet e di dema nêzîk de pêk were. Di dawiya gotara xwe de Ford got, Madem min bi berdewamî rexne li wehşiyet û hovîtiya hikûmeta Esed û kiryarên wî û tawanên wî yên cengî girtine, lê mixabin ez neçar im dan bi wê yekê bidim û bêjim dê dawî de tenê hikûmeta Esed bikare hemû xaka Sûriyê kontrol bike ji rojhelat heta weko rojavayê welat.